کەسێ بندەس ji dijmin ew netirse. یوسفê Barazî helbestvanê mêranî û fêrisiyê bû. Navê xwe kiribû bêbuhar ji ber ku heta niha buhara gelê Kurd nehatiye û Kurd negihane azadî û serxwebûna xwe. Kesê tirsok riha nabe ji dijmin ra mirîşk bê wê difîne. Di helbestên xwe de bêbuhar li ber mijarên wek welatparêzî, şiyarkirina milet, yekbûn û yekrêziya Kurdan û rexnekirina êş û nexweşiyên civaka Kurd disekinî. Bêbuhar herdem hewl dida nirxên rûmet li hev xwedî derketin, pêşketin û parastina ax û ziman di nav gelê xwe de bi rêya helbest û berhemên xwe biçîne. Wî bawer dikir ku eger ev nirx û biha di nav xelkê de nemînin, dê parastina şeref û namûsa Kurdî jî zehmet û nemumkin be. Lê bêbuhar duwarê dîtin û ravekirina namûsê de xwedî dîtineka cihê reng e. Dibêje namûs ne bes keç û jinin, welatê te namûsa te ye. Wî her gav te kes dikir ku namûsa mêr û jinên Kurd ax û welatê wan bixwe ye. Eger axa wan azad û welatê wan serbixwe û serfiraz be, hingê rûmet û namûsa wan jî parastiye. Bêbuhar dibêje rûmet û namûsa min welatê min e û kesê bê welat be û welatê wî bindest û dagîrkirî be, wê çaxê tu rûmet û namûs jî jê re namîne. Bêbuhar di helbesteka xwe de jî vê baweriya xwe tîne ziman û dibêje: Xurtî ew azadiye eger mirov pê bigire, ê ji dijmin xurttir be dijmin li pêş wî dimire. Ew mirov bênamûs e ji bo namûsê nemire, namûs ne jin û keçin, namûs welatê we ye. Bessa Mistefa, Rûdaw.